Rast e 27 sal Rêber Apo di hundirê zîndanê de ye, tekoşînekê pir mezin dike, berxwedaniyekê pir xurt dike. Ama car carna mihamî diçûn ger Rêber Apo, mihamî nediçûn hey'a diçûn. Car carna aîle diçû. Ama xêla 2015 heta salê 2025 dest yanî wek dibê 24 a destpêkê 25 hetanî 27 Şibatê Rêbertî qet kesî nizanîbû rewşa Rêbertî 10 sala çi rewşa xwe heye. Proje Rêber Apo projeyekê pîşe hemî şer digirê. Şerê cîhanê sêyemîn digirê. Proje Rêber Apo hemû netewa digijê hev. Proje Rêber Apo hemû welata ji şerê cîhanê sêyemîn rizgar dike. Ne tenê ev her çar dewlet. Hemû welatên Rojhilata Navîn ji şerê cîhanê sêyemîn rizgar dike. Rêber Apo yek stratîjiya Rêber Apo û felsefa Rêber Apo û pradîgma Rêber Apo çareserkirina pirsgirêkê dinyayê jî ê gerdûnê jî ê Rojhilata Navîn demê dewleta Tirkiyê êrişê xwe yî pir dijwar li ser Rojavayê Kurdistanê çêkirin bi rêkê çetê dixwe û taybet Sedê Tişrînê yanî berxwedaniya Sedê Tişrînê bo hêzekî pir e xurt. Armanca wan têkbirina fikir û raman û sîstema Rêber Apo bû. Meselen em bêjin rewşa Elewiya ber çav bû, rewşa Durziya ber çav bû, rewşê Kurd ber çav bû, heta Erebî Sunnî ber çav bû. Rêbertî xwest Li vir alternatîfekê ji hemû welatan re deyne. Yanî Rêbertî got şer pir rehet e, her kes karê şer bike ye. Rêbazên eskerî pêk bîne. Lê ema ê girîng aştî, aştî pêk were. Ji bona wê banga Rêber Apo ji bo aştiyê bû, ji bo demokratiyê bû, ji bona girtina pîşe şer bû. Di 27 Şibatê de bangekê pir stratejîk ê sedsala bû, dîrokî bû. Jin xwe çawa bi rêxistin bike, jin çawa xwe milê jineolojî de xurtir bike, jineolojî bibe zanestiya jinê, zanestiya civakê û karibe li ser wê zanestiyê beşê xwe yê îdeolojîk xurtir bike. Ji bona wê meselen hemê hevalê jin û ê bi rêxistinkirî çawa bibin pêşengê hemû jina û di nava sîstemê de Di sîstema Sûriye de jin çawa ciyê xwe bigire? Jin di nava qanûnê de, di nava destûrê de pêwîst e ciyê xwe bigire, bi hemî beşê xwe wê demê pirsgirêka Sûriyê jî çareser dibe. Rêber Apo bang kir, got gereke aştî çêbibe, entegrasyon çêbibe ye, ji bona wê em karin pkk biguherin, pkk kanê xwe yanî bihelînin, yanî 50 sal Emrê pkk heye, 50 sal li hemberî vê zihniyetê şer kiriye, tekoşîn kiriye, wek hebûnê Kurd hatiye qebûlkirin, wek Kurd bûye nasnamek di dinyayê de hemû hatiye naskirin, rola xwe ji sereke lîstiye, lê pkk bi vê rewşê gereke guhertinek çêbe, em ê gav bavêjin, Tirkiye jî gereke gav bavêje. Pkk ev gav avêt, Rêber Apo ev gav avêt. Rêber Apo pkk ava kir û bi hevalê me ê şehîd ev pkk hate avakirin ema Rêbertî jî guhertinekê muezzam bi cesaretekê pir mezin pir xurt çêkir. Ema dewleta Tirkiyê çiqo guhertin çêkir çênekir. Dewleta Tirkiyê çiqo gav avêt ev gav navêt. Eynî wext Rêbertî got em karên meselen meselê sîleha hel bikin. Meselê sîleha jî hate hel şewitandin ama dewletê Tirkiyê çiqas sîleh şewitan. PKK sîlehê xwe şewitan. Tirkiye sîleh şewitan. Sûriye sîleh şewitan. Bilmanê yanî gavên aştiyê avêtin. Rêbertî gavê aştiyê avêt. Ama dewleta Tirkiyê gavekî aştiyê avêt? Neavêtiye. Heya niha jî. Hîn nîqaş dike, hîn guman dike. Rêbertî heqê hêvî dibêje, em heqê hêviyê dixwazin. Êdin em samîmî nêzîk dibin. Em bi niyetekê paqij nêzîk dibin. Bû salek. Saleke heya niha ne rêbertiya me azad bûye. Ne rehet kes kanê herê werê cem rêbertiya me. Ne eynî wext ne rêbertiya me kanê werê her kesî bibîne. Yanî belkî em dibên bila hey'a biçin gel rêbertî. Meselen hey'a jin bila biçe gel rêbertî. Hev qese jin bi rêxistinkirî ne dixwazin rêberê xwe bibînin. Û ji wê zêdetir biçin gel rêbertî, rêbertî mubeşer bila van re bidê bistînê. Rêber Apo bi vê bi vê hevalên jin ê bi rêxistinkirî re, komîteyê jin ê heyî re bidê bistînê kanibe pirsgirêkê jin were çareserkirin. Navê dewleta Tirkiyê hinek gavê vê daye komîsyonê hatî avakirin ew baş bû. Yani meselen Baxçelî dibêje bila Rêber Apo were perlemanê biaxivê. Tayîp xwedî axivtinê xwe derê. De bila rêbertiya me were perlemanê biaxivê. Yani bila perlemanê de axivtina xwe bêjê. Mecalê ji rêbertiyê re were vekirin. Tevî qanûnê qanûn dest pê bikin. Yani mecalê qanûnî bila vebibe, ê hiqûq bila vebibe. Ji bona wê jî gav pir giran tên avêtin. Bû salek. Xwestekê hemî jina hene derdora fikra rêbertî kom bibin. Ji ber ti rêber, ti feylesûf, ti ti sîstem wek sîstema Rêber Apo gi azadiya jinê xwestî û azadiya jinê çare yanî pirsgirêka jinê çareser kirî milê azadiyê de kes wek Rêber Apo tune ne ji bo wê. Rêbertî yek modêla nuh a qirnê 21 a Jin bibe pêşengê qirnê 21 a pêşengê aştiyê û demokratiyê. Ji bona wê qirnê 21 qirnê azadiya jinê ye. Azadiya jinê azadiya Rêber Apo ye, azadiya Rêber Apo azadiya jinê ye. Rastî jî banga Rêber Apo ji bona çareserî û aşîtiyê û ku avakirina civakek demokratîk li tevahî herêma Rojhilata Navîn bê avakirin ne tenê li Tirkiye û Kurdistanê. Ji ber herêm bi giştî di asta Rojhilata Navîn de em karin bibêjin di nav şerekî de yî, di nav alozîkî de jiyan dike. Bi taybet di hundirê Tirkiyê de ku êrîşên ku li ser Kurdistanê tên meşandin bi destekdayîna dewleta Tirkiye û tevalî hêzên navnetewî ê ku vî şerî didin meşandin. Taybet em bêjin Bakur Rojhilatê Sûrî him dagirkerî him jî şerekî li hemberî terora DAIŞ him jî li hemberî em bêjin rejîma Beis û desthilatdariya wê niha ev salek hilweşandina rejîma Beis çêbûye lê dîsa bi hatina HTŞ'ê û bi giştî em bêjin wekî grûpê çeta Sûriye birêve dibin. Di hundirê zindanekî wekî zindana Êmralî di nav çar dîwara de karîbû cîhanê binirxîne, karîbû rewşa Kurdistanê binirxîne. Ev serê salekî ye ev bang hatî kirin. Gelek em bêjin hewldan gavên ku hatin avêtin ji aliyê Rêber Apo de, ji aliyê Partiya Karkerên Kurdistan, ji aliyê gelê Kurd bi taybet ku em hazir in ji bo her guhertinekî ku tenê em çareseriyê deynin. Em bêjin sekinandina şer çêbû, gerîlayên Kurdistanê ji ji cebhên şer xwe kişandin, her wiha ji nuqtê temasê xwe kişandin. Ramanê ku Rêber Apo belav kirî li cîhanê ramanekî çareseriyê ye, ramanekî ji bona azadiya gelan e, ramanekî ji bona azadiya em bêjin pêkhateyên heyî û parastina nirxên van pêkhateya, çandên van pêkhateya bi kurdê xwe, bi erebê xwe, bi siryanê xwe, bi tirkê xwe, bi fursê xwe her kes kari xwe biparêze, çanda xwe biparêze û karibe jiyana xwe bi rengekî azad dewam bike, bi taybet di hundirê wê de jin. Ji ber em bêjin mesajên Rêber Apo ji bona jina him di heştê Adarê de him jî di 25ê Mijdarê de ku bi em bêjin bi pêşengtiya jin wê ev proje û ev bang wê bi ser bikeve, ev çareserî wê pêk were, rastî jî yê xwedî derdikeve li banga Rêber Apo di serî de jin in.